Bêguman werger ji bo edebiyat û zimanê miletekî erk û roleke gelekî girîng li xwe digire. Nivîskarê navdar José Saramago dibêje nivîskar dikarin edebiyateke netewî ava bikin bes wergêr dikarin edebiyateke gerdûnî ya cîhanî ava bikin. Li qada kurdî jî di van salên dawîn de birek berhemên gelekî giranbiha her wekî din nivîskarên navdar ên cîhanî têne wergerandin. Ew qad her ku diçe geş dibe û hejmara berhemên ku têne wergerandin jî her ku diçe zêde dibe. Werin em niha bi hev re lê binêrin bê ka li qada wergera kurdî çi tê kirin û bêhtir çi tê xwendin û bi giştî rewşa vê qadê çi ye. Li gorî rîwayetekê hin desthilatdar û şahên rojhilatî di serdemên çûyî de pirtûkên wergerandî dipîvane û li gorî giraniya wan zêr didane wergêran. Ango werger bi qîmeta zêran dihesibandine. Di avakirina gelek şaristanî an welatan de jî weke hîmê sereke yê afirandina edebiyatê werger bûye qonaxeke muhîm. Wêşanxaneyên kurdî jî salên dirêj in li hêlekê hewl didin vê qonaxê di edebiyata kurdan de jî bigêşînin. Lê di van demên dawîn de weke ku ew ketibin pêşbaziyeke wergerê him berhemên klasîk ên cîhanê li kurdî zêde dikin him jî hejmara pirtûkên werger zêde bûye. Weşanxana Lîseyê ji roja ku ava bûye ji 2004 a vir de nêzîkî sed pirtûkên edebiyata dunyê wergerandiye ser zimanê kurdî. Wexta ku ji zimanên cuda, ji em ê bêjin çand û keloporên cuda berhemek werdigere ser zimanekî, Ew kesana bi zimanê xwe him çand, him ziman, him em ê bêjin hemû kitekitên wî zimanî bi zimanê xwe dixwînin û ew derfet ya jî em ê bêjin ew gencîneya ku karibin zimanê xwe jî bigînin asta ew zimanê dunyê û pêş ve bibin. Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê derdora sîh weşanxaneyên ku berhemên kurdî çap dikin hene. Piştî ku qada kurdî piçekî geş bû, gelek weşanxaneyên mezin ên tirkan jî dest pê kirin da pirtûkên kurdî çap bikin. Bi giştî derdora 500 berhemên biyanî heta niha li kurdî hatine zêdekirin. Di van rojan de jî berhemên Shakespeare, Dostoyevskî, Tolstoy, Steinbeck jî di nav de bi dehan berhemên klasîk ên cîhanî li ser hev têne wergerandin. Wêşanxaneyên kurdî girîngiya wergerê weke erkekê li xwe girtine. Îca dor ya xwînerên kurdî ye. Werger dike ku em zimanê xwe, sînorên zimanê xwe fireh bikin, kulturê din, kulturê ku em ji we re gelekî biyanî ne, wek ku li ba me bûye adapteyî zimanê xwe bikin û di pêşketina zimên de yanî tiştekî pir pir girîng e. Mixabin tabî me gelekî dereng dest pê kir. Mesela ev kitêba di destê min de Johnny û Cimema Celadet Alî Bedirxan 1943 ya. Ev ez bawer dikim ji Fransî wergerandiye. Wê prosesê dom bikire û her sal mesela çend berhem derkete vêga rewşa me, rewşa zimanê me, kultura me wekî milet em li dereke din. Zimanên sereke jî di nav de heta niha ji derdora sîh zimanî pirtûk li kurdî hatine zêdekirin û ew hatine çapkirin. Pirê wan pirtûkan jî ji zimanên xwe yên orîjînal têne wergerandin. Li hêla din hejmara wergêran jî her ku diçe şên dibe. Eger xîreta xwendinê hebe, êdî xwînerên kurd jî dikarin hemû berhemên cîhanî û klasîk bi zimanê xwe bixwînin. Rewîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol. Belê di vê raportê de me hinekî çerçoveya wergerê bi taybetî li Bakur û Tirkiye ku di edebiyata Kurdî de derketiye holê me hinekî xwest em ser vê mijarê rawestin. Di destê min de jî gelek pirtûk hene di van demên dawîn de werger zêde bûne nivîskarên cîhanî berhemên cîhanî li Kurdî têne zêdekirin. Bi Ciwanmerd Kulek re rêzdar nivîskar bi taybetî em bi nasnameyê wî nivîskarî baştir nas dikin. Lê wergerê jî tu dikî. Gelek spas di vê roja qedexe ku tu bûyî mêvanê me. Spas di vê roja qedexe de te ez ji malê derxistim. Gelek spas dikim. Di raporê de jî dengê wê bawer im nehat guhê te. Dibêje em dibêjin di serdemên berê de hin desthilatên Rojhilata Navîn werger pirtûkên ku dihatine wergerandin dipîvane bi qasî giraniya wan zêr didane wergêran. Zêr didin we jî? Li qada kurdî rewş çi ye? Ya min di tarîxê de nebîste ku ne niha ne berê ku werger bi rastî xwedî xêr û dewlemendiyeke wiha ji karê xwe dîtibin. Karekî zaf. Zehmet e me negirtiye lê dawiya dawî em ji bo wê destkeftiyê jî nakin. Armanca wê hinekî bêyî ku paşê yanî bi zarotî hinek ez hunerê wergerê karek ez dikim weke lîstikekê li dinerim. Rastî ew te dî dema em bi zarotiyê dilîzin tu bi topê dilîzî ya jî tu bilgisayarê kompîterê dilîzî tu hewl didî serkevî dibê te 100 dolar ket destê te 100 dolar 300 dolar em hemû dizanin wê lîstikê devam dizanin ke wê paşê 300 dolar nekeve destê min. Yanî di maçê de sê gola jî bavê jî deh gola bixwî jî ew ê tiştek neke birîka te. Lê wê coşak ji bo ku tu bi ser kevî tu wê dikî. An hinekî wergerê jî hinekî bi vê heyecanê karê hunerî jî bi vê heyecana zarokane a lîstikê em dikin. Însanekî ku wê. Hobiyeke taybet e belkî werger. Hobî ana dema tu herî ji xwe re dansê bikî em bêjin hînî enstrûmanekê bî tu dikarî ji vê re bêjî hobî çimkî tu nabêjî ez ê bibim virtuozek, ez ê bim dansörek, ez ê bim resamek. Sirf lê ji bo ku tu wextê xwe xweş pê derbas bikî û hinekî tamekê jê bigirî. Lê di vêya de hinekî em dawiya dawî li hêviya berhem anînekê ne ji di vê karê. Yani hê bêtir qadeke profesyonel ji hobiyê tiştekî zêdetir di wergerandinê de. Herî dawî Shakespeare tê wergerandin, pirtûkê yani hatibûn wergerandin jî berê na Romeo û Juliet derdikeve ji weşanxaneya Awesta. Em dibînin di van mercên teng de ku hem fişar li ser Kurdî hene, li ser em bêjin Kurda hene, li hêla din jî kêmasiyên din jî hene, ew nexweşî derketiye filan bêvan. Lê dîsa jî qada werger em dikarin bêjin ku geş dibe ya Kurdî. Tu çawa dibînî? Geş dibe ev ji bo min cihê dilxweşiyê û heyecaneke mezin e bi rastî wexta ez dibînim hem weke fealekî ki vê karê dike ez pê heyecan dibim hem yekî temaşevanî vê proseyê jî ez jê kêfxweş dibim lê divê em ji bîr nekin van hemû tiştê xweş û baş ki tên kirin di serdema herî xerab herî lawaz û herî şikestî ya zimanê kurdî de tê kirin. Îro pirsgirêka zimanê kurdî ya îro wa 40 sal berê ne heman pirsgirêk e. Pirsgirêka îro wa zimanê kurdî û dema Celadet jî ne heman pirsgirêk e. A pirsgirêka zimanê kurdî ya îro wa serdema Ehmedê Xanê jî ne heman pirsgirêk e. Dema teşxîs û tesbîta bikin divê em hinekî ji romantîzm û hemasetê wêdetir hinekî bi aqlekî rasyonel lê binerin. Dema serdema Ehmedê Xanî de zimanê kurdî pirsgirêka wî ya zimanê kurdî bêtir ya desthilatdar, hêz û hiyerarşiyê bû. Dema Celadet Bedirxan pirsgirêka zimanê kurdî herî bêtir pirsgirêka xwendin û nivîsandinê mişkileya wê hebû. Çimkî hemû kurda bi kurdî dizanîbû. Pirsgirêka axaftina kurdî û hînbûna kurdî hîç tune bû. 40 sal berê rast e qedexe jî hebûn, zor û zehmetî jî hebûn lê kurdî dîsa jî li minteqe û li devera xwe lîngua franca bû. Ne tenê kurda kurdî dizanî, kurdî xwedî desthilat û pozîsyoneke wisa ku bû însanê ne kurd, tirk, ereb, suryanî li bajarek ez lê mezin bûm ew jî fêrî kurdî dibû. Kesî gazî wan nedikir yanî wan nedibir mekteba de fêrî kurdî nedikir. Lê kurdî ew ê desthilata wî hebû. Di vê 30 salê dawiyê ku di jiyana xwe de min dît kurdî alî pozîsyon, pêgeh, mewqe û qaweta xwe şikesteke pir mezin xwariye lê dema ku em aqlekî bê aqil e jî ez bêjim bi hemaset û rasyonelîtê lê binerin em her tim serdemên berî xwe xerabtir dibînin yê dema xwe jî weke çîrokeke serkeftinê pêşkêş. Çekê em em dikarin bêjin yani ew kêfxweşiya mesela wergera Shakespeare û Dostoyevski ku em niha pê kêfxweş dibin em gelek jî dereng mane. Ya em dereng mane ew jî nîşane wê pir berçav e. Serpêhatiya kitêbekê rêwîtiya wê divê ne di navbera çapxane û depoyê de be. Rêwîtiya kitêbekê û wergerekê divê di navbera nivîskar û wergêr û xwendekar de be û dû re tebeqe tebeqe li civatê belav bibe. Îro te bîstika di behsa vaksîn û Covidê kir. Vaksîn derman e lê esas Tu di vaksînê de tu nexweşiyê werdigirî ji bo ku nexweşiyê xelas bî. Ew vîrusê tu wê zeîf dikî, lawaz dikî, birîndar dikî û tu bi xwe wî tişta ku nexweşiyê çêdike dixî laşê xwe ji bo ku dema ku versiyona wê xurttir werin tu karibî li ber xwe bidî, bergiriyê bikî. Îro em di jiyaneke pir îzole, em li giravê Galapagosê ku bi sedhezara sal e kesî piyê xwe neavêtî li wir najîn. Îro serdemeke ku têkilî ew qas zehf û zêde bûne ku dema ku ew bi ser te diwerin te ew vaksîn negirtibe, te ew hinekî li gor xwe adapte nekiribe, tê li hember wê îstîlayê zû têk biçî, ziman jî wê ji nav have. Li qada wergerê bi taybetî kurdî kêşeyên bingehîn û yên em bêjin teknîkî çi ne? Kêşeyên bingehîn teknîkî yek ziman dema ne însanê xemxurê ziman bin. Dema însanê ki ziman ne xema wan bin jî wî zimanî biaxivin ew ziman mirov dizane ki dijî û zindî ye. Vê rewşa heger ziman tenê însanê ana wergerek em dikin dewiya dawî ziman alavek e ji bo ragihandinê, ji bo naskirina dinyayê, ji bo meşandina karê xwe ye. Van karek em pê kêfxweş dibin dawiya dawî di hemûya de hem ji alî xwendevan hem ji alî berhemder hem ji alî wergêr ve ziman bûye armanc. Divê ji armancbûnê derkeve bibe alav. Ew jî ancak dema dakeve astên herî jêrên civatê dakeve zaroka malbata ev jî ne bi ewka bi mantalîteya berê ku dê û bav bi zarokê xwe re xeber bidin. Êdî dê û bav bi zarokê xwe re biaxivin jî di malê de jî zimanek li ser piya namîne. Îro tiştek zimana ser piya dihêle û dide jiyandin kuçe ye, bazar e, mekteb e, medya ye. Hezar heb faktorê din ketine dewrê. Di vê demê de ji bo ku tu jî karibî xwe adapteyî wan bikî li hember wan. 100 sal berê rikeberiyeke wiha tune bû. Muşkileyeke ku Tirkî were ya jî Îngilîzî were bibe zimanê Kurdî yê serdest tiştekî wiha tune bû. Em hemû ji hev îzole aliyekî di diman. Lê anha wergerê em di van kitêba de dikin bira salê 10, 20, 30 kitêbê wergerê derdikevin. Lê miletê Kurd heta 10 sal berê ji me hemûya bêtir ji xwe werger dikir di jiyana xwe de. Te îro em bêjin rojnameyê de tiştekî Tirkî bûyerek dibe 5 deqe şûnde tu mecbûr dibînî wergerînî. Însanê li bazarê her tişt bi Tirkî dibîne, li malê her tiştî bi Tirkî dibîne. Wî jî pêşî heta demekê di heşê xwe de werger kir, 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 kir. Piştî demekê êdî ziman ji têkiliya wergerê derketin, yekî şûna ê digirt. Pir perçebûn, yani ew mesela sînorên fîzîkî ku li ser Kurdistanê hene, li cîhana wêjeyê û wergerê çi astengiyan yan jî çi cudakariyan bi xwe re tîne? Pir perçebûn dike ku bi edebiyata di edebiyata giştî ya Kurdan de hemahengî yan jî entegrasyonek jî çêbe? Yani dema tu tenê nav parçe û aliyê Kurdistanê binerî ev pirparçebûn ji aliyekî de fêdeyê wê jî û zirarê wê jî ne. Yek jê em bêjin heger tenê zimanê gundê min, mintiqa min, bajarê min bûya Kurdî, îro dema ez tiştekî binivîsînim, wergerînim, îhtîmal û bijartekên ku ez bibijêrim kêm zêde diyar bûn, bi wê te karibû hemû cîhanê tarîf bikî wî zimanî pêş de bî. Lê dema tu vê dikî ji aliyekî tu difikirî ya tu dibê ez li vê derê wiha dibêjim Colemêrg tiştekî di tê digêje. Colemêrgê wiha dibêje li binxetê tiştekî dî heye. Ez li kurmancî de wiha ye li soranî de tiştekî dî heye. Tu mecbûr dimînî hemûya li ber çav bigirî. Dema tu li hemûya li ber çav dikirî jî berhema derdikeve nabe ya tik devokê, nabe ya ti lehçeyê û kî jî lê dinere wê weke aydî xwe nabîne. Van bariyera divê van têkiliyê serdema modern mirov baş bikar bîne. Yani em bêjin 20 sal, 30 sal berê dema diya min bavê min kesî bi tirkî nizanibû. Pey dema kurdekî ku peyveke cuda di zimanî de hebûna em bêjin yekî Qersî ya jî yekî Colemêrgî bibîstan got ev bi çi zimanî xeber da ji bo wê ew zimanekî cuda bû. Anha jî em bêjin hinekî soranî dibîne li ser medyayê ev ji wê re zimanekî cuda tê ne yê Colemêrgê. Van variyera hinekî bi van alavên modern dema tu bi kar çiqas bînî ew meseleya cudabûna Kurdan navê şêwan de hinekî têk radibe êdî ew cudabûn dibe hevdixurtkirin ji hev sûdwergirtin ev jî weke min got dimîne ser karanîna alavan. Di warê em bêjin hem zimên de hem jî di warê teknîka wergerê de dema em li wergerên giştî yên ku li Kurdî têne zêdekirin dinêrin tu çawa dibînî? Yanî asta wê baş e li gorî ya cîhanê? Ya asta wê ya cîhanê dev jê berde em asta wê ya Stenbolê dijîn li gor Stenbolê bi tenê jî tu bihesibînî ciyekî pir kêm e. Ev tiştê ku me îro kirine 100 sal berê hatibûna kirin weke me yê gota di asta cîhanê de ye. Lê derengmayîneke wisa heye ku dema tu vêya wiha dikî hem di derdoreke teng de dimîne hem bi kadroyeke biçûk dimîne ew jî heta ciyekî dikare here. Îro di Tirkî de 35 hezar peyv hene ji wana tenê 2000 rêwan ji Asyaya Navîn hatine. 5000 peyvên Fransî, 6000 peyvên Erebî tê hene. Ewana gelên Kurd însan neçûne ji marketa herekê raneştine bira ev ya zimanê me dibe ev ya zimanê dibe wisa nebûye. Hemû em bêjin rewşenbîrî, îdare, rêvebirî bi kulturekê re di diyalogê de bû. Li wê gorê hin tişt jê wergirtin zana û rewşenbîran wergirtin dû re ji ber ku ew têkiliya rêvebiriyê û rewşenbîr û civatê bi hev re hebû hêdî hêdî daket nav qada milet êdî însan dema gelek Türk daxivin haywan jê tine ku ya ji Fransî hatiye yek ji Almanya hatiye yek ji bi kişa têkiliya hatiye. Em ji wî alî de hem ji alî têkiliya bi derve re pir sînor û dîwar hene hem jî van tiştê em dikin weke laşekî hatibe perçekirin di nava wê û milet de jî pir bariyer ya jî bendavên mezin hene. Ew dema dakeve wê derê wê qadê. Bigihêje ciyê xwe rastîn tesîrê dike. Çunkî ji bilî nivîskarê kurd, wergerê kurd li dinyayê tu werger nivîskar ji miletê xwe re nabêje bi zimanê xwe biaxive, bi zimanê xwe bixwîne. Çunkî ew bi zimanê wî mileta ji xwe diaxive û dixwîne, berhema dide. Meseleya me hinekî meseleyeke amorf e, hewce nake em pir bi cîhanê re muqayese bikin. Lê di vê cîhanê de wê ciyê me çawa be, em ê li çawa ser piya bînin, rê û rêbazên wê divê em peyda bikin. Weke ciwanmerd kulek tu mesela di li edebiyata cîhanê dinirî kîjan berhemê tu dixwazî di kurdî de hebe yan jî tu di pîlana te de wergerandina kîjan pirtûkê heye weke pîlan? Ya rastî pîlan ez naxwazim bikim ji ber ku ez naxwazim esas werger karekî min î esasî be jî ez yani hurmetam ji her kesê ku peyvekê ji wergerîne re Heye min dixwest ez geleka bikim lê dawiya dawî her tişt îmkan e, dem e, kabiliyet e. Dema tu vê dikî tu hinek tişta mecbûrî ji bo jî feda bikî. Min ji neh pirtûk nivîsandine 11 pirtûk wergerandine. Ev ez naxwazim ew nasname û mîsyona wergeriyê jî pir nivîskariya min bifetsîne. Gelek spas. Me birî bibore. Gelek spas ciwanler kulek mêvanê me bû. Li ser werger û qada edebiyata Kurdî me piçekî gotûbêj kir. Dema ku ji me re hatibû veqetandin ew qes bû. Ji Stenbolê dem baş. Hêvîdar. Gelekî spas Rawîn hem ji boy te hem jî ji boy Ciwanmerd Kulek sohbeteke gelekî xweş bû bi rastî. Em mecbûr man bibirin.